Mawê çendîn rojan e arîşe ketiye projê ava Amêdiyê de û ev çende jî bûye egerê hindê hawlatî bê av bimînin. Ji ber hindê hawlatî daxwaza çareserkirina arîşa avê dikin. Gelek bi zehmet e. Yani her sal de ez belkî xuliqînin ew de kêm. Yani zon riyêşîn yo ji Tirko têt. Lazim e berî ev meşru'a çi kiribû îlaç li wê rê kiribû of safan bo dirêz kiribû poşê bo alemekê berd. Yani ev hol nîne ev heft heşt roj e. Heywanên min bê obin, dor borê min bê obin. Yani em teflîş kirîn Xwedê wekîle. Mahfin hago hovîna de rîvoşerî bî no bardar. De bêne şêronkî bo ma bardar no bardar. Ava sê roja ma û nawar bû Xwedê em bû nexsîna ma. Layenên peywendîdar jî amade nebûn çi daxuyaniyan li dor arîşa avê li vê deverê bidin. Di niha de bi rêya tankeran av bo hewlatiyan dihête veguhastin. 9-10 roja a alema wisa û av nîne û ne çajî nîne em avê lê ben. Û xezana me jî ev e. Du sê roja av girt bû ema Xwedê xelk ma biye wesa. Heta telefonê kena vê bînim û davê bi çîrê ben. Şêran ke zabt kiriye, cûjî pîsin. Sipne nîne, ma dê çîrê bû ben. Alem hemiya ma mehtil û xezana jî ev e. Çend av bilind bîtin, dê av şêrî bîtin xezana rastî. Digel şêlîbûna ava vî rîbarî arîşe dikevne vî projey ku her sal çendîn caran ev arîşe peyda dibît. Ji ber hindê hewlatî daxwaz dikin çareseriya vê arîşê bihête kirin. Dildar Arif Kurdsat News, Nahiya Dêrelok.